Doh danê êvarê pêşengên çepgirên nifşa 1968an yên weke Denîz Gezmîş, Yusuf Aslan û Huseyîn Înan ku di şeşê Gulana sala 1972yan de ji aliyê Dadgeha Tirkiyê ve hatibûne bi darvekirin, ji aliyê Partiya Kedê, EMEP, ya Dêrsimê ve bi çalakiyeke girseyî hatin bibîranîn. Partiya Kedê ku ji bo bîranîna Denîz û hevalên wî li Kolana Hunerê civiyan, Heta ser sûka bin erdê ya navenda bajêr xwepêşandanek li dar xistin. Li ser navê xwepêşanderan Rêvebera Gêncên Partiya Kedê ya Dêrsimê Serpîl Berk axaftinek kir û got, Yên ku Denîz Gezmîş û hevalên wî bi dar ve kirine tune bûne û nav û dengên wan nemane, lê Denîz û hevalên wî niha di dilê bi milyonan de cîh digirin. Serokê Giştî yê MEP'a Dêrsimê Mustafa Taşkale jî di xwepêşandanê de got, Ew ê her li ser riya wan tekoşîna xwe bidomînin.